Destpêka Mem û Zîn, Nivîs Ehmedê Xanê, Xwendin Kiyaksar Temir. Sername name namê Allah bê namî wî ne temam e wellah. Ey metle'ê husnê îşqîbazî mehbûbê heqîqî û mecazî. Namê te ye lewhê nameya îşq, îsmê te ye neqşê xameya îşq. Bê neqşê te neqşê xame xam e, bê namê te name ne temam e. Namê te yê şahbeytê meqsûd, fihristê mukatebatê mehmûd. Medmûnê muraselatê la reyb, meşhûdê mukaşefatê bilxeyb. Mehbûbê qulûbê men lehul qelb, qelban tu dikî bi ba xwe ve celb. Meşûq tu yî bi fexr û nazî, aşiq tu yî lêk bêniyazî. Mutleq tu mufîd û mustefadî, bê şubhe murîd û hem muradî. Nûrî tu di husnê rûyê dildar, narî tu di qelbê aşiqê zar. Şem'î ne ji qismê nûr û narî, şemsî ji eyan re tu perdedar î. Gencî tu di nêv tilsimê alem, kenzî tu eyan ji ismê Adem. Ev alem û ademî û meşhûd, ev mumkin û masiwayê mewcûd, hemiyan bi te ye mudare û debr, feyadê riyadê. Xelq û wel emr. Emrê te bi lefzê kun du alem mewcûd kirin xered ji Adem. Adem bi xwe yek ji her duan e, yek herf e ji emrê kun fekan e. Ew herf heqîqeta muheqeq Hem emr e bi qudreta te hem xelq. Eşbahê muresem in ji nasûd, erwahê muwessem in ji lahûd. Ev rûh û cesed bi cebr û îkrah tezwîc bûyîn bi emrê Allah. Nasûtî eger çi reng sefal e, lahûtî ji pertewa cemal e. Herfa ku me gotî neqşê hûr e. Lê meqsed û maneyê wê kûr e.